Ser vê mijarê berê xwe dime cem çalakvan Hemîd Brahîm ku niha bi awayekî rastrast min re ye. Mamoste Hemîd dem baş beriya hemû tiştekî ev pêşveçûnên ku li paytexta Sûriyê hatine rûdan nakokî navbera Rûsya û Îranê de li ser kontrolkirina balafirxaneyê çawa têne şirovekirin? Belê destpêkê silav û rêz ji te re û ji Radyo Rêbaz re û kanalê Ark bo Gelek spas. Karîbûn ev derfet ev derfet bidana me ku em karibin li ser vê bûyerê biaxivin. Bi rastî ma mamoste ne cara yekemîn e ku Îsraîl bombebaran dike deverên Sûriyê yanî. Yanî gelek derba hatiye bombarakirin, gelek dever, gelek cî hema heta 2011 heya 2013 meselen 26 dever hatin bibambarkirin ji alî bafirokên şer ê ê Îsraîlî. Yanî ne cara yekemîn e û ne cara dawiyê yî ku ev ev kar dibe di Sûriyê de. Û wek we anî ziman jî yanî mesela bafirokên Îranî ku tên li bafiroka a a Şamê datîne Ji ber ku min gelek zanyarî li ba min hebûn ji alî kanalê 12 ê Îsraîlî bi rastî gelekî li ser vê mijarê sekinî û ji ser binbebakirina a a dawî a li ser balfirokê çêbû. Fe ji ber vê yekê wan gotin û ino bafirokên Îranî ê sivîl ê gok sivîla dibû tîne gelek çek û û Wek tiştên ê ê ê çekdarî yanî tîne di riya teya ev bafirokên ê sivîl tîne wan li li balfirok a Şamê datîne bi rastî. Ev Eyran vî karê hat ke mamoste Hemîd. Eyran vî karê hat rabê. Rast e. Ez jî ji xwe ez ser vê mijarê sekînim. Go go Îranî vî karî dikin û hûn nas dikin jî yanî Îsraîl ti dervî qebûl nake go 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 ev tişteya bive ji ber go ew dibîne xeterek mezin li ser netewiya Îsraîl bi tevayî çêdibe yanî. Û gelek nakokiyê dinê jîn hene yanî ana em bêjin meselen ma ev pesindarên ê ê ê Başa bi nerîna te mamoste mamoste Hemîd yanî pirs di vir de ew e Rûsya rij de li ser wê çendê ku kontrola Balafirxaneyê bikeve bin destê Rûsya de û Êran vê çendê qebûl nake û Beşar El Esed weke ku amaje pê hatiye kirin ti biryarek destê wî de nîne. Yanî ev nakokî heta çi demeke wê dirêj ke ji ber Balafirxaneya Navdewletiya Şamê ji kar ketiye bo demeke ne diyar. Rast. Rast e. Ji xwe me xwest em werin ser vê mijarê. Ji ber ku mamoste ji ber ku anha Rûsya nabîne ku Îran di Sûrî de yê bi şiklekî esayî yanî. Fe Rûsya xwe dibîne û di Sûrî de wek şiklekî esayî yanî wek şiklekî qanûnî hatiye Sûrî û nas dikin ew peymana a dawiyê çêbû a got orta Sûrî de rejîma Sûrî de û Rûsa de ji bo mesela Ladiqiyê û Tertûsê û û nas dikin yanî ew devera a got li ser behrê di di aliyê xerbî Sûrî de. Ji ber vê yekê yanî ew nakokî di orta Îraniya û di orta Rûsa de heyî. Yanî Rûs ez dibêjim yanî wek ku wan dew exter dane Îsraîliya ji bo vê lêxistinê wek karibin îşaretekê ew elemetekê bidin bidin Îraniya. Ji ber ku di vê dera jî di heta ku wezareta xaricî a Rûsî a yanî wek tu bê a a karê ji derve wezareta xaricî a Rûsiyê ji derve Maria Zaxofa wê jî ev tişt kar şermezar kir bes Ka heya çi dawî ev durist e, ev şermezarkirina wan ji bo vê bûyerê Baş em nizanin. Bes wek bi nerîna te mamoste Hemîd yanî di vir de ev nakokî tê de kî cayê bêhtir bi ser keve Rûsya wê balafirxaneyê kontrol bike yan jî her destê Îranê dimîne bi nerîna te. Mamoste wela ez dibêjim yanî ev mesela wê ez dibêjim di dawiyê de yanî ew ê tefahumat çêbibin ji ber ku Bi rastî zanha wek zanyariyan heta nîzama Sûrî, rejîma Sûrî ji Îraniya ji aciz e. Yanî ji pesdarên ê ê şoreşa Îranî aciz e. Yanî gelek nakokî di orta wan gelek devera çêbûn. Heta got li alî Meyadîn, di alî Dêrizorê di gelek devera 2016, 2018 yanî piştî Qasim Silêmanî çû ew lîqanî ew ê got piştî Qasim Silêmanî melefê melefê ê ê pesdarên şoreşa Îranî girt. Yanî gelek nakokî di Îranê de bû kemera di orta wan û rejîma Sûrî bi rastî jî çêbû yanî. Rejîma Sûrî îro yanî nakokî di orta wan û Îranê de heye. Bes li ez dibêm di wê dawiyê de mesela Îsraîl bi ser keve ji ber ku gelek dever vê meselê de hatine girêdan mesela Idlibê mesela anuha Tirkiyê dixwaze êrîşê bîne ser devera Kurdistana Sûrî. Ev melef gelekî bi hevdû girêdayî wê taliyê wê Rûs wê Rûsya bi ser keve ji ber ku. Baş gelek spas ji bo çalakvan Hemîd Ibrahîm gotin min re bûye gelek spas.